Dîsa bi xelekek nû a bernameya Pirsa Me Xelata We ev dem û hemû demê we xweş bin. Em ê di vê xeleka xwe de li gundê Tilcemanê yê girêdayî bajarê Girkêlegê bigerin. Em ê pirs û xelatên xwe bi gundiyên Tilcemanê re parve bikin. Lê belê em pêşî pirtûka xwe bidin nasîn û paşê mijara xeleka xwe nas bikin da ku em gera xwe dest pê bikin. Pirtûka bi navê Cenga ji bo Çiyayê Kurmênc ji aliyê nivîskarê Nemsawî Thomas Schmidinger ve hatiye nivîsandin û ji aliyê werger Ebdulezîz Şerefî ve ji bo zimanê erebî hatiye wergerandin. Nivîskarê navborî ew bi xwe ramyar û antropolognasekî çandî û civakî yê Nemsawî ye. Di warê doza Kurd û Kurdistanê de her wiha di mijarên komên tundrew û pirsgirêkên Rojhilata Navîn de pispor e. Pirtûka wî ya navborî bi zimanên îngilîzî û almanî hatiye nivîsandin û weşandin. Nivîskar di pirtûka xwe de dibêje ku Tirkiyeyê di bîstê çileya 2018 de êrîşeke dijminane berda ser herêma Efrînê ya Kurdî li Sûriyeyê. Di navbera salên 2012 heyanî 2018 de herêma Çiyayê Kurmênc di nava welatekî ku ji ber şerê navxwewî wêran bûye de herêmeke herî bi ewle bû lê ji aliyê Erdogan û artêşa wî ve hat hilweşandin. Pirtûk bi giştî mijarên girêdayî Çiyayê Kurmênc dihewîne. Dîroka wê, ziman, ol û civakbûyîna wê mijarên vê pirtûkê ne. Her wiha şer û berxwedaniya li hemberî dewleta Tirk a dagirker mijara sereke ye. Çapa yekem a pirtûkê bi zimanê erebî ji aliyê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ve li Elmanyayê û çapa duyem jî ji aliyê Weşanxaneya Şilêr ve di sala 2020 de hatiye weşandin. Belê bînerên hêja, me pirtûka xwe nas kir, em ê mijara xeleka xwe û pirsa wê jî nas bikin. Mijara xeleka me ji xwe berxwedana Keleha Dimdimê ye. Pirsa me, Keleha Dimdimê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Em ê vê pirsa xwe li gel xelatên xwe derbasî nava gundê Tilcemanê bibin û bi gundiyan re parve bikin. Haydê em bi hev re berê xwe bidin nava gundê Tilcemanê. Merhaba ji te re. Ehlen serçavê min. Çawa yî tu baş î? Wey tu sax bê, tu çawa yî? Bi xêr hatin. Wey sax bê, em baş in. Ka em pêşî te nas bikin? Ez Ekrem im, Ekremê Sebrî ji gundê Tilçemanê. Hûn berê xelkê gund in? Em berê xelkê gund in a. Çawa jiyana gund çawa ye? Bi xwedê jiyana gund baş e. Jiyan dimeşê baş e elhamdulillah. Jiyan tev nexweşî heye û piştî ev nexweşiya korona hûn hemû tişt dizanin. Tişta zehmetî niha mesela miletê me hatiye kirin, tedarî li gelek alemê hatiye kirin sebebê na korona ye. Tiştekî dîna ema jiyan dimeşê elhamdulillah. Niha di gund de rewşa korona çawa ye, heye tune ye, tedbîrê û çilo ne? Rewşa korona fetrekî wek mewcekî hat gund. Yanî geleka canê xwe jî ji bo korona da. Tamam. Elhamdulillah niha weda gund paqij e, tiştek lê nemaya. Derd ma dorê ma heye kêm e, gund in jê here mehdûd in lê pir çêbûwa. Yanî ew jî niha Hêzê hejwana heye û ew jî di kerevana xwe de ne û li mal. Hûn jî tedbîrê xwe digirin yan we dev jê berdaye? Niha em tedbîrê xwe teqrîben em derkevin nava bajar cana haletnê dirûrî hene em digirin temam. Bes em di nava di mal de jî di mal de jî yanî em wilo hinekî xwe dispêrên bes ne ew spartina inu mesen tişta ku ji me tê xwestin te fêm kir yanî ew ew spartin em dikin jê pê de em derkevin navê bajar em wiqayê xwe deynin hemû tiştê xwe em deynin bes dewama de. Esnayê dewamê de em digirin niha em her insanekî teqrîben dewamê em xwarinê xwe tiştê xwe hemû baş xwe dixwin. Ê temam baş e. Ji xwe em ji televîzyona Stêrk TV ne. Navê bernama me pirsa me xelata we ye. Em tên pirsekê dikin û yê ku bersiva rast zanê em xelatekê didin wan. Tu jêr hazirên pirsekê ji te bikin? Kerem ke fermo ke hema gorî azahiyê me kar bin em ê pirsa we din. Yanî em ê jî hewl bidin alîkariyê bi te re bikin. Niha pirsa me ev e, Keleha Dimdimê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Keleha Dimdimê ez dibêjim belkî li Kurdistana Başûr e. Başûr? Ya. Yanî tu jê bawer î yan? Xwedê Keleha Dimdimê yanî wilo gorî bi navê wê ez dibêjim belkî li Kurdistana Başûr e. Ey li aliyê başûr. Niha ji xwe çar bersiv in. Berê yanî Kurdistan berê kirine çar parçe li alîkî rojhilat, rojava, bakur û başûr. Erê ê wê kîjan bi aliya bê? Tu dibê başûr yanî tu dibê ewa te ne ewa agahiyê te ser hene çi ne? Xwedê te agahiyê min zêde ser tune ne. Bes ez gor yanî gor navê wê miştere got ino başûr ema Ti agahiyên wilo ser gelekî tune ne yani spê nehsiya me vî navî hinkî. Û heger bersiv şaş bê? Saxiya wan. Bersiv rast bê ji xwe em ê xelatekê bidin te. Bersiv şaş bê em ê bersiva rast ji te re bêjin tamam? Tamam inşallah bi xêr hatina we dikim. Wey sabe em derfeteke dî bidin te yan bes e? Wellahî Ez wê dibêjim ew der e nizanim. Ez ser wir yanî bes yani betîbar nav nû e ser min bes û nav jî gor nav wilo kelha dimdimê. Kelha dimdimê. Êdî qel'a dimdim. Êdî qel'a dimdim. Qel'a dimdim. Ez dibêjim başûr e. Başûr xelas. Xelas başûr. Tamam em ê jî ser wê bimînin tamam. Tamam. Devam baş e spasiya te dikin. Saet xweş. Û bi xêr hatina we dikin ser çava hatin ehlo sehla. Wey saxbî te her hebî. Bi xatirê te ser çavê. Edê merhaba işte. Ehlên ser çavê me yadê. Çawa tu baş? Wallah saxiya te. Em baş im, hûn baş bin. Sax bên baş in. Ka em te nas bikin. Em ê spas dikin vê qenata Stêrk hat em pê kêfxweş bûn em jî dixwazim tê de gotina bêjin. Kam em te nas bikin pêşî xwe bide nas kirin. Ez ciya şehîd Serxwebûn im yê bi dewiyatê Tirka pê lêkirin şehîdiyê xistin li min di mentiqa Semsaxê de li hidûdê Semsaxê de em jî weke hemû dayikê şehîda em jî bejna xwe ji ber şehîda tewînin. û em ne poşman in û em jî heta ji me werê weka dayikê şehîda em destê hevdû bigirin, em pişta hevdû bigirin, em yek deng bin, yek dest bin, em alîkariyê bidine hevdû, em vî dijminî ji nav xwe derxin. Îşallah em xwîna va şehîda nehêne li erdê ku bi dayikê me şehîda me bê, em xwîna wan nehêne li erdê, em heyfa şehîdê xwe hilînin. Elhamdulillah şikir ji Xwedê re şehîdê me ne li ber tişteka heşa pîs de çûye. Şeref û namûs bi serê me pê bilind elhamdulillah rêya namûsê bû. Em. Em ê Heyfayê bihilên înşallah. Edê tê li gundê Tilcemanê tê gelek malbatê şehîda hene yanî şehîdê ê gund gelek hene. Erê edê wela hene şehîd weka bêjim şixulê no 17 ji deh 19 şehîd jî hene belkî bêtir jî xwedê şehîdê me yê kevn jî hemûyê kevn in bes yê niha yê nû yê serxwebûn e di vê salê vê talê de di vê şoreşa me vê talê de serxwebûn şehîd serxwebûn bû ev êdî şehîdê me kevn malbatê wa jî hê alîkar me re gundê me hemû tev de em hevdû hej hevdû dikin tifaq em di xêr û di şerê hevdû de ne bi xwedê em bêjin çi nabêjin no miletê çûyî Ewropa miletê mayî vê dî jî jiyana xwe dike jiyana dimeşê û zarokê wa jî ê di nav kare de jiyana xwe dimeşînin. Yanî di vê dema dawî de korona heye. Tedbîrê gund çawa ne, hûn çawa xwe diparêzin? Yani tedbîrê we çi ne jê re? Xwedê em xwe diparêzin. Me haş xwe heye. Em wilo yê civakê çê nakin. Weke wê derketina zêde em nema dikin. Em nagên ev du. Weke mesela eza çêbûn, çend ezayê me li vê dê çêbûn korona de em neçûne ezayê. Me jî bû em neçûn. Me newêrîbû em herin. Me xwe di hefiza, me xwe diparêz. De cîranê me jî, gundiyê me jî tev de werin. Wê xwe distira, wê xwe distira, xwe hefiza, hefiza heta nono. Em çekîm jê ew bûn, gundiya haş xwe heye. Me haş xwe heye, em naderkevin zêde, me haş xwe heye. Yadê em ji xwe televîzyona stêr dikin, bernameyê me pirsa me xelata we yê navê wî. Em pirsekê dikin. Ê ku bersiva rast zanê em xelatekê didin we. Tu jê re hazirî pirsekê ji te bikin. Pirsa ser weke çi? Pirsa yanî pirseke em ê ji te bikin. Tu bersiva rast zanî em ê xelatê bidin te. Em ê pirsa xwe ji te re bêjin û tu jî bersiva xwe bêje. Dibe? Pirsa me ev e. Keleha Dimdimê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Keleha Keleha Dimdimê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Li rojhilat e, li rojava ye, li bakur e, li başûr e? Rojhilat e. Rojhilat. Ez dibêjim rojhilat e. Yanî tu jê bawer yan? Wallah nizanim ana em nê heya me berî 100 salî ne weke niha tê ji me re gotin dibêjin ji bûre vê cema em ji ku zanin dinya jî ve em hew a. Li gorî melumatê te li wê derê. A gorî melumatê min li wê derê ya. Heke rast be min xenatkê bidin te. Heke şaş be ji xwe min bersiva rast te re bêjin. Tu jê bawerî bersiva xwe yan na? Wallah ez dibêjim ew a. Bawer im. Tu dibêjî ew a. Tu naguherî? Wallah no. Yani ber ser wê bê. Em ser wê bimînin. Ba kurê Kurdistanê ez bê li Başûr ez bê Rojava. Ez nizanim kîjanî ji van aya. Yani tu dibê Rojhilat? Rojhilat bî. Bira ew bê. Bira ew bê. Ê tamam em ê ji ser wê bînin. Me got rast bê min xelatê bidin te. Şaş bi ji xwe me ya rastî ji te re bêjin. Tamam. Tiştekî dibêje dawî de. Li saxiya we ez spas dikim ji bo we û vê qenata hatîn kêfxweş bûn û ser çavê em hatîn û em jî tevlî dengê xwe jî me gihand û em hemû kesî dengê xwe digihêne hemû kesî û hemû dinyayê û bila hevdû hej hevdû hebin û hew xiyaneta hevdû bikin û vê dijminî ji nav hevdû derxin û û spas ji bo te û ser çavê em hatin ehlê. Wey spas ya dê dizê te sax bin. Sax bin. Alê. Merhaba. Merhaba iştera. Merhaba. Ew kur. Merhaba iştera. Serçava alev selam. Çawa tu başî? Sax bî serçava. Em te nas bikin pêşî. Navê min Abdullah ye bavê Alan Tilcemanê. Tu ji gundê Tilcemanî? Ez Şekir Xaçî me li vir im. Gundê yanî tu ji Şekir Xaçî? Tu zavayê vir î? A. Tu zû dervê derî? Ev şoxlê 5 sal e. Çawa ye rewşa gund çawa ye xweş e? Wala baş e. Ji bo korona rewşa korona çi ye ber? Dê tu mişkilê korona di gund de nemaye yanî hebûn bes çûne kes nemaye wilo. Yanî niha li vê derê kes tune yanî ew bêje pêketî wana tune ne. Na na pêketin jî bes baş bûn yanî rewşa we baş e. Yanî rewşê mirinê wan çê nebûn korona. Na na berî niha çêbû hinek mirin bes niha vê neqlê kes nîne wilo. Û ji aliyê tedbîra hûn û tedbîrê xwe digirin wilo. Rast e. Terê tedbîrê xwe hemû digirin niha ji xwe hene û çûne hatin kêm bûa. Û karê te çi ye? Tu çi karî dikî vir? Bi xwe du el vê dê ez hersê gund im. Yê genim. Erê. Çawa karê te baş e xweş e? Baş elhamdulillah. Ê em pirsekê ji te bikin. Em ji xwe ji televîzyona Stêrk TV ne. Em pirsekê dikin û yek ku bersiva rast zanê em xelatekî jî didin. We tu jê re hazir î? Serçava. Pirsa me ev e. Keleha Dimdimê, Qel'a Dimdimê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Li aliyê Rojhilat e, li aliyê Rojava ye, li aliyê Bakur, li aliyê Başûr. Keleha Dimdimê. Li kîjan alî? Bakur. Bakur? Tu jê bawerî? Xwedê ez dibêjim nizanim. Belkî şaş bê. Na ne şaş. Belkî şaş bê. Nizanim. Ka yanî firseteke dî ez bidim te. Me got li aliyê Rojhilat, Rojava, Bakur, Başûr kîjan e? Qel'a Dimdimê di wê derê de berxwedaniyek mezin çêbûye de hîn demê Sefawiya de li hember Sefawiya ew li hemberî wana berxwedaniyek mezin çêbû di vê qelayê de. Ev kîjan alî ye? Lazim e Rojhilat bê wala. Kîjan? Te got Bakur û te got Rojhilat. Nizanim. Ka tu şansê xwe tu yekê bêje. Bakur bê xilas. Bela Bakur bê. Bila Bakur bê. Û got şaş bê me got. Şaş bû şaş. Rast bê em ê xelatekê bidin te. Şaş bê ji xwe em ê bersiva rast derbêjin. Tamam mişkile nîne. Ê tamam em bimînin ser wê. Bimînin ser wê a. Ê tamam em ê bimînin ser wê. Me got rast bê em ê xelatekê bidin te. Şaş bê ji xwe şaş e. Tamam. De baş e spasiya te dikin. Saet xweş. Merhaba. Çaxê te bixêr. Merhaba ji te re. Sehla ser çava. Çawa tu baş î? Sax bê Rebî tu baş bî? Sax bê. Em te nas bikin pêşî. Ez Edla ji gundê Tilçemanî. Hûn xelkê gund ê berê ne? Na, ez bûka gund im. Tu bûka gund î. Ev çend salê te? Şeş heft sal e. A nexwe tu bûyî xelkê gund. Ez bûme xelka gund a. Erê çawa jiyana gund çawa ye? Xwedê jiyana gund gelekî xweş a. Ê em gundî hiş hevdû dikîn. Ê gund gelekî xweş a. Û gund weke tu zanî kevn e yanî yanî gundekî kevn e Tilcemanî. A. Eslê xwe tu ji ku derî? Sêmalka. Sêmalkayî û tatî vê derî. A Sêmalka berî ez hatim Tilcemanî. Ê li cem te Tilcemanî xweş e yan Sêmalka? Xwedê gundê min ho tê de rabûyî û min ho tê de yanî Çê bûy ew der miho xweş a. Yani ha ew der ji vir xweştir e ji te re ne? Ber min a. Erê. Erê xwedî. Dera miho tê de çê bûy ew der ber miho xweş a. Ê baş e. Tu li gund tu çi karî dikî? Karê min ez rêvebira Kongra Star im ya 24 gund e. Ya 24 gundê derdorê Tircemanê. Ya derdorê Mistefariyê. Mistefarî 24 gund pê ve girêdayî ne ez rêvebira 24 gunda me. Ya Kongra Star. Karê we çawa ye baş e? Karê me gelekî baş e serkeftî ye. Ê baş e, em jî serkeftinê ji we re dixwazin. Sax bê Rabbî, sax bê, ehle û sehle ser çava. Em pirsekê ji te bikin. Ji xwe bernama me ne vî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin, ê bersiva rast zanîm xelatekê din we. Tu jê re hazir î? Pirsa me ev e, Keleha Dimdimê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Keleha Dimdimê. Keleha Dimdimê ye. Rojhilatê Kurdistanê ye. Rojhilat. Ama tu rast got. A ez zanim. Tu dizanî yanî. Ji Rojhilatê Kurdistanê ye. Tu jê bawer î yan? Bawer im. Belkî şaş bê. Na ne şaş e. Ekîd ne şaş e. Ekîd. Vir de wir de. Na rast e cewaba min. Temam got rast be em ê xelatekê din te. Şaş bê ji xwe em ê bersiva rast te bêjin. Xem nakî. Xem nakî. Temam bimînin ser wê. Belkî guhartin vir de vir de. Na rast e yanî ne şaş e. Ê tamam em bimînin ser wê. Me got rast be em ê xelatekê bidin. Tamam? Tamam. Dema baş e. Spasiya te dikin. Sağ ol. Hele û sere. Ewa merheba ji te re. Ehla wsehla ser çavê min. Çawa yî tu baş î? Baş elhemdulillah sax bî Rabbî Xwedê ji te razî bê. Xwedê sax bî. Kam te nas bikin pêşî? Mihemedê Hesen ji Tilcemanê. Hûn xelkê Tilcemanê yê berê ne? Eh yê berê ne. Erê jiyana gund çawa ye wilo? Walla gund baş elhemdulillah kêf kêfa gund e û hineke îsal baran nîna, mûsim nîna, dexil hişk bûne teqrîben û gund weke bil adî yanî hê weke berê ye. Rewşa korona vê derê çawa ye? Wate jî te te kema me daniye. Korona heye. Korona heye û bi zehfî jî heye. Eh. Di nava gund de heye ji ber hineke gundiya got ku kêm e di nav gund gund de kêm e. Gund de heye bis kêm e. Eh. Berê hebû, berê bi xurtî hebû di nava gund de. Çendek pê emrê Xwedê jî kir rehmeta Xwedê li we bê. Bes niha gelekî kêm e. Li gund de gelekî kêm e. Ema ji dervî gund heye. Dêrikê heye, Girkê Legê heye nisbayê bêhtir e. Qamiş û çiwa xilaq kamil çêbûye. Eh. Ê temam. Em ê vegerin vê pirsekê ji te bikin. Ji xwe bernama me ne vî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin yê ku bersiva ra zanim xelatê didin we. Welleh ez gelekî pirsa hûr qasî pirsê gelekî giran ji min neka nizanim. Em ê pirsek ji te bikin, tu em ê hinkî alîkariyê jî bidin te. Tamam. Tê pirsa me ev e. Keleha Dimdimê, Qeleha Dimdimê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Bakurê Kurdistanê. Bakur? Ah. Tu jê bawer î? Ah. Û go şaş bê? Ne şaş e. Begî şaş bê? No, ne şaş e. Keleha Dimdimê di wir de berxwedanî li hember Sefawiya hatiye kirin. Ew li bakur e dibêjim. Bakur e. Di bakur. Bakur e. Û go şaş bê? Ne şaş e. Ne şaş e. Li gor tişta ku ez zanim li bakur e. Erê. Yanî ne meselen bilê rojhilat, başûr, rojava. Rojava dibêjim a. Rojava cem e vir. Ah. Divê di vir de ye. Kîjan herêmê ye? Herêma Cizîrê. Erê ez yanî dibêjim qeleha Dimdimê yanî di rojava de ye te dibê. Ya dibê ku ye? Rojava de nizanim. Xwedî ez wilo bi debit xweşik ez ez va xware dan wê dibêjim di rojava de. Nizanim. Ez ê di du eşter bihêlim. Tamam. Li bakur û li rojhilat. Ez ê min do tenê seriştim. Xwedê li gor xbarê me ne nizanim ez dibêjim. Yekî ji wab neqê di do ne. Di do yekî ji wab neqê. Kela dimdimê li bakur re dibêjim. Ser wê dibînî? Erê bi Xwedê ez wilo dibêjim. Ez wilo yanî gor ez zanebûne me dibêjim ew e. Erê. Ha. Ê go rast bê em ê xelatekê bidin te. Şaş bê. Ez sax bê Rabbî. Sax bê. Û go şaş bê em ê ya rast ser bêjin. Sax bê Rabbî. Ah ya rast ah. Yanî derfeteke dawî bidin te. Ku tu biguherî? Kerem ke. Yanî dîsa dibêjim me di do dabûn te. Me got tu bakur û rojhilat. Tê biguherî yan tê ser wê bimînî? Xwedê bakur re dibêjim. Yanî xelas em wê bimînin. Ê temam baş e. Em ê ji ser wê bimînin. Me got rast bimê xelat bidin. Şaş bê ji xwe em ê rast te re bêjin. Tamam. Sax bê. Tamam baş e. Xelat sax bê. Ehlen we sahlen sax bê Rabbî. Tamam baş e. Distê te sax bê. Spas dikim. Ser çav. Ehlen we sahlen. Adê çaxê te bixêr. Çawa yî? Merheba ji te re. Çawa yadê tu baş î? Merheba. Elhamdulillah. Ehla wesahla. Merheba ji te re. Ser çavê me ehla wesahla ya bû. Çawa yî tu baş î? Baş in sax bên Xwedê emrê we dirêj kî. Wey sax bê. Kam te nas bikin yadê pêşî? Ez Nezha me. Nezha Ehmed Silêman. Hûn ji xelkê gund in. Xwedî amale me li vir e. Û ev dikaniya te ye? Xwedî dikana camêrê em xilas xwe kirinê de. Erê walla. Çawa ye şixulê çawa ye xweş e? Elhamdulillah maîşeta me jê dimeşiye me. Erê walla. Çawa ye jiyana gund çawa ye hûn û gundî wilo bi hevdû re hûn çawa in? Gundî em bi hev re baş in elhamdulillah mişkilê me nînin û em bi hevdû re kêf û eşqên û gundiyê me ne û cîranê me ne û erê walla. Gundiya we hîn ê berê ne yan hinekî nû hatine? Xwedê nû nehatine hemû ê berê ne û ê kevnare ne. Arê walla ê gund in. Hinek safirî ne hinek mane li vê dê hewl. Arê. Yanî keskî xerîb û li ji derve hîn nehatiye. Kes şivan ma şivan hene ereb li va da bes kesî dî nîne. Arê walla. Ê di vê demê de û rewşa wê korona çawa ye? Xwedê kolona heye û bi Xwedê em xwe diparêzin û ma Xwedê. Ê va li vê dê tirdikanê çima ez mesela kemamê nadeynî? Xwedê bêhna min teng dibî. Eva kemame li vir e jî bi Xwedê bêhna bes mi'a qemce me heye kulêksê mi'a termosê xwe paqij dikin em hay ji xwe hene elhamdulillah. Wê ci ma Xwedê. Xwedê Na hûn jî xwe biparêzin heya ji we bêre xwe biparêzin. Xwedê me hay ji xwe heye kemame ve li vir e jî bêhna min teng dibî ez ji ku zanim. Ê carê were dismala xwe li deyne ew jî dibe. Hineka xerîb têne dismalê deynim. Ez evê xwe digirim. Ê temam. Ya dê ka em ê pirsekê ji te bikin. Ji xwe em ji televîzyona stêr kin. Navê bernama me pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin yê ku dizanê em xelatekê didin wan e. Wey tu sax bî. Em ê pirsa xwe ji te bikin. Pirsa me ev e, Qel'a Dimdimê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Ez çara ji te re bêjim yan tê ji ber xwe bêjî? Ma li Rojhilatê Kurdistan Sûriyê ji xwe ya Rojhilata. Yani milê Rojhilata. Rojhilata. Ah. Tu jê bawer î yan? Ez bêjim eyn. Tu dibê eyn. İnşallah awa. Û go şaş bê. He? Û got şaş bê. Ê wala şaş jî bê serê de sax. Wey tu sax bê tu saxtir. Me got heke rast bê em ê xelatekê bidin. Tu heke şaş bê em ê bersiva rast ji te re bêjin. Ser çavê min ehle û sehle ya. Xeyr. Yanî tu ser wê dibînî yan lo tê biguherê? Ê wala kêfa we ye lê ez bijim roj. Na bi kêfa tê ne bi kêfa min e. Rojhilat be rojhilat be. Bera rojhilat bê. Ê temam em ê jî ser wê bimînin. Me got rast bê em ê xelata xwe bidin te. Temam. De baş e. Destê te sax bê. Saet xweş. Ser çavê. Sax. Yadê bersiva te rast bû. Li Rojhilatê Kurdistanê ye Kelha Dimdimê ji bo wê jî xelata me ev pirtûk e em didin te li te pîroz bê. Çi dibêje dawî de? Ez kêfxweş bûm ser serê min xelata te jî û tu jî û ser çavê min ez pê kêfxweş bûm û înşela em serkeftin bê înşela û salê me yê talî bin înşela em vî dijminî ji nav xwe derxin pîroz bê xelata min ji min re û kêfxweş bûm. Em ji te pîroz dikin û bi xatirê te vê carê bi xatirê xwe dixwazim bi xatirê te. Belê bersiva te rast e. Kela Dimdimê li Rojhilatê Kurdistanê ye û ji bo wê jî xelata me ev e. Pirtûk em didin te, li te pîroz be. Çikî dibêje dawî de? Na, saxiya wan û ser çava hatin ehle û sehla. Pirsa we gelekî sehil bû. Hêsan bû ev. Ta bê carê me yeke zehmet ji te bikin. Xem nake, ehle û sehla. Ez ê dîsa cewab bidim. Ê de baş e. Bijî ji te re em çûn bi xatirê we. Bên xêr xweşî. Ser çav. Edê bersiva te rast e, ji xwe xelata me jî ev pirtûka em ê bidin te. Ev jî diyariya me ji te re û pîroz bê li te. Çikî dibêje dawî de? Serê me, serê we sax bê û bi xêr û silamet hatî ser çava. Wey sax bê edê em jî çûn bi xatirê we. Bi xatirê we. Di dîroka Kurdan de her timî lehengî û berxwedanî li pêş e. Şervanên Kurd tu caran bi hêsanî xwe radestî dijminê xwe nekirine. Navnîşana vê yekê jî Keleha Dimdimê ye. Di Keleha Dimdimê de Kurdan bi fermandariya Emîrxanê Lebzêrîn bêtirî salekê li hemberî artêşa xwînmij ya Sefewiyan li ber xwe dan. Ev berxwedanî di encama xiyanetekê de bi dawî bû. Hemû şervanên Kurd heyanî dawî bi biryar şer kirin û gihiştin asta şehadetê. Hemû kesên ku nikarîbûn çekê rakin û şer bikin, pîr, jin û zarokên ku tevlî şer nebûne, ji bo ku xwe radestî dijminê xwe nekin, dawî li jiyana xwe anîn. Hem yên ku xwe şewitandin û hem jî yên ku xwe ji banê kelehê de avêtin. Kesên ku dixwazin gelê Kurd nas bikin, berxwedana Keleha Dimdimê navnîşaneke herî bi nirx e ku serlêdanê lê bikin. Li vê derê em xeleka xwe ya ku mijara wê Keleha Dimdimê bû bi dawî dikin. Li vir em xatirê xwe ji we dixwazin, hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.